Silav êvar baş hevan nû çend û çên ku madem amedekirin dixwazim ji wara pêşkêş bikim pêşî em biçin Başûrê Kurdistanê li Silêmaniyê ev dîmenên ku an hal li ser ekranê dibînin ji camiyekê li Silêmaniyê protestoya gel heye li hember îmam li hember mele ku em deng vekin. Baş e tişta ku hûn dibînin hevalnot çalakiyekê protestoyî ye ne çalakiyekê ye jî yani hereketekî xwezayî ê millet e ê cemiyeta li camiyê çima xelkê nehîşt mele xutbeya xwe temam bike û ji mizgeftê derxistin. Sebeb çi ye? Ew melayê ku behsa wî tê kirin li Silêmaniyê di xutbeya xwe de behsa Qesedê kiribû, behsa şervaneke jin a Kurd kiribû. Hinekî wana piçûk xistibû. Heqaret lê kiribû. Ez bawer dikim tê bîra me hefteya borî ez rastî dîmenekî bi vî şiklî hatibûm. Mîna ku bibêje çi îşî wê heye li wê derê. Gelo ew îman bû. Lê xelk li dijî wî derket. Yani xelk anha li heçar perçeyê Kurdistanê şervanên xwe heqeten pîroz dibîne, xwedî li wan derdikeve. Ew meseleyên li Helebê gelekî bandor li me kiriye, li me hemiyan kiriye. Hewsa hêrsa me bilind e. Divê di van rojan de em hinekî xwedî li xwe derbikevin. Em hinek ewin. Van mesela de em hinekî hestiyar tevdigerin. Em vê mijarê dayîn aliyekê lê ez bawer dikim kültûra lînçê ji nava xwe em derbixin baş dibe. Li vê mizgeftê yani lêdan û kuştin tiştekî bi vî şeklî bila nava me de tune be. Em civakek medenî ne hevanna. Em derbasî nûçeyekê din bibin, îro nûçe gelekin lê ez ê hemiye ji wara nexwînim. Ji ber ku di bîst û yekan de jî bîltenekî min heye. Ez ê amedekariya wê jî bikim. Lê vê derê nûçeyên herî giring ez ana ji wara pêşkêş dikim paşê em ê cî bidin hin analîzan. Niha fermandarê giştî Qesedê Mazlûm Abdî û nûnerê Amerîkayê li Sûriyê Tom Barak li hev dicivin hem jî li Hewlêrê. Ew jî em vîya dayînin ser ekranê. Ewsa. Li gorî malpera El Monitor em nûçe belav kiriye. Çiqas rast em nizanin qaşo sivê hevdîtin çêdibe. Êdî rast û derew ya El Monitorê ye. Nûnerê Amerîkayê Sûriyê Tom Barak dixwaze di demekî herî nêz de li Hewlêrê bi fermandarê giştî Qesedê Mazlûm Abdî re hevdîtinekê pêk bîne di derbarê van şer û pevçûnên ku rûdane hem li Helebê û hem jî ji Ewropê ve rêvaçûna şer wê çawa bibe. Qedera êrişên van çetê yan êrişên dewleta Tirkiye li ser rojava gef û tehdît ber bê ku derê ve biçe. Naveroka civînê ya esas ev e. Heta ku ev şer û pevçûn bi dawî nebe ji xwe êdî diyalog û entegrasyon û vir dawê de ew nayîne nîqaş kirin. Anha evveliyet tişta di rêza pêş de rawestandina şer e. Malperê destnîşan kir ku armanc ji xwe ev e bawekî bingehîn kêmkirina nakokiyan û dûrketina ji rageşiya muhtemel e. Çavkaniyan agahdar kir Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî roleke sereke lîstiye di amedekirina vê hevdîtinê de ew malovaniyê dike. Ev yek di demekî de pêk tê ku li bajarê Dêr Hefrê rageşiyekê leşkerî ji aliyê hikûmeta Demkîya Sûriyê ve û seferberiyê ragihandiye li dijî Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê. Li hemberî Rojavayê Kurdistanê di nava xwe de seferberî îlan kirine, dixwazin millet ji wê derê bikeve, herêma eskerî îlan kirine. Tam haziriya şer e. Hemî jî bi destê dewleta Tirkiye pêk de. Eger were bîra we hevanno hê van çeteyan êrişî Helebê nekiribû, roja yekem wextê ku hewldan deriyê wan taxan felan bigirin, hem malperên me, hem ajansên me, hem daxuyaniyên fermî ên hemî sazî û dezgehên me behsa hikûmeta Demkîya Şamê dikirin.
Debirawe me got. Tu alaka viya bi hükümeta demkiya Şamê tune. Çeteyên li wê derê temamî bi serê xwe ne. Ne di hükmê reveberiya Şamê de ne. Dewleta Tirkiye wan xwedî dike, dewleta Tirkiye wan organize dike dike nava hereketê. Wana hemî me ji hev re got, me negot. Me got. Paşî çi bû? Rast derket. Wextê tiştê rast derdikive û nabêjin rast derket. Aniha jî em zanin hemî dewleta Tirkiye ev tom barakê ku em behs dikin çû Yaşar Güler dît hat pêşwazîkirin em jî pir baş hate pêşwazîkirin li serê jor hate rûniştin û Yaşar Güler û mirovê xwe jî ketin rêzê li hember wî mîna ku ew Tirkiye bi rêva dibe. Dengmeng baş e her tişt. Tamam. Ha, çi bû? Aniha tom barakê me çûye Tirkiye hevdîtin pêk dîne, aniha jî diçe tehdîtên dewleta Tirkiye ji Mazlûm Abdî re dibe. Em nizanin, em zanin. Tom Barak navbenkariya tehdîtên dewleta Tirkiye dike. Em binerin Mazlûm Abdî wê çi bersiv bide. Yani milletê Kurd hevanno xwedî li şervanê xwe derdikeve, xwedî li Qesedê derdikeve, xwedî li îrada xwe derdikeve. Yani hêrsa milletê Kurd em zanin çi qas heye. Em zanin li Bakurê Kurdistanê dikare çi bike. Bes biryar lazim e. Yani em bizanibin ku êdî hatiye asteya dawî. Yani ez bawer nakim. Ez bawer nakim milletê Kurd tu jar serî bitewîne ji dewleta Tirkiye re jî ji hikûmeta demkî ya Şamê re ji wan çeteyan re yani nemümkün e. Nemümkün e. Yani Qesedê heta niha bawekî aktif neketiye nava şer. Qesedê biryara şer negirtiye. Heta derece dawî diyalogî hildibijêre, hestiyar tev nagere, mantıqî, rasyonel dixwaze tev bigere. Ji ber vê yekê yani dibe merû fam bike. Rast e, yani rast e. Tom Barak tamamen di xizmeta dewleta Tirkiye de ye. Ve em dizanin, lê çi ji destê me tê, em çi dikarin bikin. Em bidomînin hevanno. Niha girêdayê vê mijarê şandeyekî koalîsyona navdewletî bi fermandariya Qesedê re îro li Dêrhefirê civiya me dîmen jî yanî bû ser ekranê lê em dîsa ji karin bînin. Dîmenê pir xweş bûn. Yani pir kêfa me hat ji wan dîmena re. Çünkü têda serkeftinekî mirov dibîne. Xweş e yani. Ajwara em dîmen nîşanî vedin hevanno. Ev heyeta şandeya eskerî hevalê ku nîvrayê nedîtine dikarin anha di vê derê temaşe bikin. Awsa bila li ser ekranê be. Ev dîmenê ku li ser ekranê dibînin Dêrhefre şandeyekê koalîsyona navdewletî bi fermandarên Qesedê re li Dêrhefrê civiya. Doh yani beriya 20 saetan me di Twitter'a xwe de par vekir. Me got koalîsyon şandeyekî, konvoyekî eskerî ji Hesekê şandiye Reqayê ber bi Reqayê ve diçe. Ji Reqayê jî bi îhtimalekî mezin derbasî Dêrhefrê dibe. Lê armanca wan çi ye, ji bo navbenkariyê ye, ji bo piştgirî bitin Qesedê veya em nizanin. Em zanin ku aniha di çarçoveya hevdîtinên siyasî de ev jî diyaloga eskerî ye. Yani hat wê derê ez bawer dikim ji bo rawestandina şer e. Aniha şer sekîn ye. Ka em binerin em hêvî dikin bi temamî bisekine. Berdevkê Centcomê Kaptan Tim Hawking beriya niha dabû xuyekirin ku ew bûyerên li ser erdê, bûyerên li Dêrhefrê, bûyerên derdora Firatê ji nêz ve dişopînin, gef û tehdîtên dewleta Tirkiye dibînin. Hêzên Amerîkayê vê dawiyê gihîştine Dêrhefrê da ku rûdanên li ser erdê binirxînin, analîz bikin, bi hevkarên xwe ên Sûriye re tekilî dayinin ji bo aramkirina rewşê bibin alîkar. Dibe armanca me ev e. Hawking diyar kir ku Sûriyeyekî aştiyane ji bo parastina selametî û aramiyê li seranserî herêmê gelekî giring e ji bo me dibêje. Niha civîna Qesedê û koalîsyona navdewletî ya li Dêrhefrê çêbû. Wextê ku ew şandeya eskerî hat Dêrhefrê li wê derê elbet civiyan Roholat Afrîn li wê derê bû.
bi civînê re di civînê de wekî din kesê din jî hebûn. Bedrançiya Kurd jî hebû bawer dikim. Danê nîvro şandeyekê ji koalîsyona navdewletî û fermandarê Qesedê çûbû bajarê Dêrhefrê ya kantona Tepqayê li gorî agahiyên ji Dêrhefrê hatine wergirtin di navbera koalîsyonê û Qesedê de civînekî hatiye li darxistin piştre dewriyê hevbeş li nava bajêr hatiye çêkirin. Yani erebeyên her du aliyan di nava bajêr de geriyane. Ev jî piştgiriyekî ciddî ya Amerîkayê ji bo Qesedê. Ez dibêjim ji aliyê moral ve jî baş e. Me hêvî dikir ku ji bo Helebê jî wisa be. Niha civînekî din li bajarê Reqayê di navbera fermandarên koalîsyona navdewletî û fermandarê Qesedê de tê li darxistin. Ew jî bi dawî bîye muheqqiq heta niha. Li heniyên bajarên Dêrhefrê û Meskenê çend rojan ji aliyê çeteyên dewleta Tirkiye ve çeteyên girêdayî Şamê ve têne hedefgirtin. Niha hikûmeta Almanya çi ji Kurdan dixwaze, hikûmeta Almanya çi ji hikûmeta Sûriyê dixwaze, ew jî tiştekî pir balkêş e. Hem colanî pêşwazî dike û divê naberê de parlamenterên li parlamentoyê jî pêşniyazpirs amade dikin. Ji wezîran dipirsin yaw siyaseta we çi ye? Li Sûriyê hûn li pê çi ne? Hûn li pê peran e, hûn li pê aboriyê ne? Yani hûn çawa hûn kîjan zirarê dixwazin bigînin Kurdan? Dewleta Almanyê di êrişa li ser Efrînê de rolekî pir çalak lîst, berbiçav lîst. Tankên Alman normal bi şertê ku li hember dewletan neyê bikaranîn dabû Tirkiye, tankên Alman yan jî li hember sivîlan neyê bikaranîn, tiştekî wisa hebû, şertê Almanyê hebû, li Efrînê hatin bikaranîn. Me mecbîr kiriye. Almanyê alîkariyekê ciddî di dem Efrînê de dabû dewleta Tirkiye. Gazên kîmyewî ku hatin bikaranîn li herêmê parastinê ên medyayê dîsa tiliya Almanyê tê de hebû. Aniha jî yani dibin zexta dewleta Tirkiye'de me salên dirêj derbas kirin. Aniha jî aynî Almanya îja Tirkiye berdaye hatiye aynî piştgiriyê de dijminekî dinê Kurdan ew jî van çeteyên li Sûriyê ne. Ya dewleta Tirkiye me got temam endama NATO'yê ye. Ji şerê yekem ê cîhanê vir ve hevkariya wan heye, tarîxekî wan heye, dîrokekî wan heye, me fehm kir. Tamam. Me fehm kir Hitler Atatürk ji xwe re weke mamoste dibîne, me fehm kir. Hevalbendiya we temam e we karkerên Tirk anîne wê derê 3 milyon 5 milyon karkerên Tirk li cem we dixebitin di fabrîqê we de rê û dirbê we çê dikin, tuwaletê we pak dikin, xizmetê we dikin. Temam me fehm kir em kesî yani xebat hemî pîroz in. Mesele ne ye we? Ama xizmeta herî xerab didin ê Tirka. Her kesî li Almanya vê yekî zane. Di rewşekî wisa de dijmina ya dewleta Almanya li hember Kurdan li Kurdistanê hê jî didome. Yani vê yekî em fehm nakin. Ya em jî qewmekin, em jî milletekin li Almanyê. Yani em jî bûne diasporaya Kurd li Almanyê. Çima bandora me tune ye? Çima ciwanên me li Almanya dema ku mektebê xwe xilas dikin, xwendinê xwe xilas dikin, di qedemeyên jorîn de bi bandor nabin? Çima rastiya xwe inkar dikin? Çima qismekî wan hê jî xwe weke Tirk nîşan didin? Ez vê jara bêjim tesîra wî çi ye? Binêrin veya di camiya me ya rojnamegeriyê de jî wisa ye. Binêrin. Niha axaftina bi Tirkî li cem e bîye nexweşî di nava camiya rojnamegeriyê de. Tu wextê bi Tirkiyekî baş biaxivî tê wê manî ku tu yêdî derbasî Çînekê serdest bûyî. Mesela veya bi me weke tecavûz tê. Mesela pir zorê min diçe. Pir zorê min diçe hevalên me ê kurmancî baş dizanin. Wextê ku dest pê dikin bi Tirkiye herî xweş diaxivin ji wan wetirê temam sinif guherandine. Yani ji Çîna gundîtî derbasê Çînekî serdest bûne. Serê te bixwe tevê Çîna te û sinifa te ye. Te bûyî Tirkiya xwe ya qirêj ji mîna zarê xelkî nizanî Tirkî jî biaxivî. Virvira we ye çi ye yanî? Bûyî halê xwe perîşan îja radibin nizanim virda wê de çi dinivîsînin yani. Yani tu bi zimanê Tirkî dijberiya Tirkiye dikî. Yani vê yekî divê em vê edetê berdin. Madem bernadî jî axaftina xwe ya Tirkî li ser min weke
qademeyekî jor nîşan nede. Ew hedê te tune ye. Axaftina xwe ya berreda ya bi Tirkî ve mîna ku te sinif guheran dibe, mîna ku te tabaqeyekî guheran dibe tu çûyî jor, wisa jor ve li civakê nenêre. Yani herkes divê hedê xwe zanibe. Herkes bi qasî hevûdû welat parêz e. Her kesî emrê xwe daye vî îşê, her kesî bedena xwe xistiye bin vî kevirî û ev welat, welatê her kesî ye. Herkes ji vê yekê bi qasî hev berpirsiyar e. Yani kes bila welat parêziya kesekî din bila neke kapê, neke qayîşê. Baş e? Yani kîjan malbatî îro li Kurdistanê xwe feda nekiriye? Kîjan malbatî? Hemî malbat, hemî ferd, hemî şexs zirar dîtine. Yani kes xwe ser kesî ra nebîne. Mena min ew e. Ji aniha li Almanyê jî ew adetê Tirkî ku ketiye nava civaka me, ketiye nava zarokên me, gencên me, îro li Almanyê pêk tê. Ji ber vê yekê diaspora me ya Kurdî pir pêş neketiye. We got erê, eger we gotibe erê em derbas dibin. Heqeten yani van meseleda yani tiştekî em vê derê hewl didin mantiqekî çê bikin, dinêrin dest pê kirine hevalê min ê herî nêz ku me bawerî bonaniye, însanê baş qaşû me bi hev re xwariye ve xwariye însanê baş xuya dikin, tu dinêrî li bendê ne ku nîyê mirova li kevêrekî keve û mirov tewş li mirova keve, mirov erdê keve, ew jî ser da peynekî li mirova xwe. Ya qet heya tune el cem waya? Ya qet xatirê hevaltiyê wefadarî tune el cem waya? İnsan acêbin ya. Ya tu dibînî hevalê te kevirekî nîgaket, pê bigire bila erdê nekeve, piştgirî bide. Çi zirara wî hêştira ya? Ji ez jî hevan o, ya însanekî wisa me hûn min nas dikin belkî, yani însanê min nas dikin, yani ev bela YouTube'ê biye bela serê min normal ê min însan ji min hez dikin yani normal ez însanekî ne şer bidim. Ez nizanim şer bikim. Ez nizanim însan heqaret li însana bikim. Îro di dünyayê de yek însanekî li kileka min ê bi min re xebitîne, ê li saziyê me min re xebitîne yan jî ê ku nava jiyanê de bi min re dane standine hemî şahidin ku yani heqaret ji devê min dernakeve normal. Gotinên argo ji devê min dernakevin. Ez nizanim şer bikim. Yani tu wextê bixwazî min re bikevî nava şer normal ez pişta xwe dim te diçim yani. Çünkü ez bela nagerim. Xwe ji belayê dûr digirim. Hele derdê min ê populîzmê qet tune. Ez ji we re tiştek bêjim. Hê Met TV tune bû ha salê beriya 95. Yani ez li Swîsrê hevalê min ê vê derê zanin. Min resim çê dikir. Min 4-5 sala profesyonel resim çê dikir. Normal ez qasî xwe naskirî bûm yani. Qehqema min ne yani. Yani röportajê min ê Met TV hene ez wê demê dibêjim ez dixwazim ressamiyê bidomînim. Derdê min ê ku li ser ekranê meşhûr bûm û werim naskirin derdekî min ê wisa tune ye. Ta ez salê nodî de tiştî wisa dibêjim. Yani nexema min e yani. Tamam yani rast e yani em dev ji van bijara berdin. Yani ji ber vê yekê tişta dixwazim ji we re bêjim bêbextî heye. Di nava me cemîeta rojnamegeriya Kurdî de çapemeniya Kurdî de bêbextî heye. Gerfersendî heye em bêjin. Hûn çi dibêjin? Kêsfirsend dibêjin û çi dibêjin? Ê me serhedê em dibêjin gerfersendî. Yani li bendê ye ku nîgê te li kevir keve ew jî eynekî têke. Ama tiştekî wisa çê nabe. Herkes bila rihet be. Yani divê merov sînorê xwe zanibe. û merov ji hev re hurmet bike. Mala te ava gelek spas dikim. Nanakî masiyê me jî hene, xetayê me jî heye. Ya em însanin ya em rojê sê dana derd dikevin vê derê em weşana zindî çê dikin. Em însanin. Tabii ki masiyê me çê dibe. û canan mesela aniha bûyerekî çê dibe. Ez telefona xwe nêrim bûyerekê ez wekîlê wê bûyerê me. Ez çawa herim piştrast bikim? Nizanim ki ez ê mecbûr bûyerê ji we re bixwînim. Rast derew. Aha tiştên siyasî hene, tiştên îstixbaratî hene, divê merov eşkere neke. Min viya
من despêka weşangeriya xwe de ji we re gotibû hevana. Çi ye mesela? Hin nûçeyên ku dikare zirar bide tekoşînê. Zirar bide hevala. Hebin merû eşkere nake. Ne? Mesela aniha berpirsiyarekî bilind Mazlûm Abdî. Aniha li kîjan herêmê ye ne? Ez rabim jara bêjim Mazlûm Abdî çû Hesekê li filan adresê ye. Nûçe rast e ama zirar dide wî ji aliyê istihbaratî ve divê tu eşkere nekî. Divê tu zirar nedî tevgerê. İja ew bûyere ku wê rojê çê bû? Şaştî. Ez ketim wê xefikê. Yani baya şaştiyê min bû. Normal ez însanekî sporim divan mesela da. Çi zirar dide tevgerê, çi zirar dide Kurda, çi zirar dide vir ez zanim van tiştana. Lê ew canan tiştekî saniye, saniye tiştekî. Wisa ber me re direve ama heqetin tiştekî wisa tune ye. Yani bûyer dereve. Bûyer dereve yani mirov canan dibe aletê hin tiştên derew. Bana normalin di hayatê de tiştê wisa dibin. İja başe ku zirar negî hiç kesî. Yani kes pê nemiriye, kes şehîd nebiye, kes zirar nediye. Tevgera Kurd siyaseta wî ji xwe kifşe ye. Ya tevgera siyasî a Kurd, tamam mı? Tevgera azadiyê a Kurd. Siyaseta wî eşkere ye ne eşkere ye? Eşkere ye. Çi ye? Em bi dewletên cîranê xwe re, bi welatên ku em lê dijîn, em di nava aramiyê de xwişk û biratî de em dixwazin bijîn. Em dixwazin bibin şîrîkê wan dewleta. Veya paradigmaya me ye a Kurda anha ya jî a tevgera Kurd e erê. Yani tevgera siyasî yani Partiya Karkerê Kurdistanê divê çeçe erê. Problem çi ye? Problem çi ye? Temam wisa ye wisa ye. Sersera serçava. Ma em dij derketin em gotiye û çima wisa dikin na ama heqê Kurda ê serxwebûnê tim heye. Veya tu dewletekî nikare heqê milletekî bigire ku bibe dewlet. Ya dewleta Tirkiye, Sûriye, İran nikare vê heqê ji Kurdan bigire. Berê min çi gotibû? Mîna mafê xwarin û vexwarinê ye hevan. Heqê te heye tu bixwî. Normal yani tu çi wextê tu nexwî dimirî. Mafê netewî Kurdan, mafê hebûnê ku dewletbûn pergala siyasî ji di nav da ye. Perwerdeya Kurdî bigire heta xwebixwe rêvebirin her tişt di nav da ye. Dewletbûn jî di nav da ye. Vêya bibêjim yani. Tu weke millet vî mafê xwe bikartînî bikarnanî êdî ew aydê tê ye. Ava min li ser masî hevan min. Ev ava min e. Tu însanekî nikare vexwarina vê avê ji destê min bigire. Baş e? Heqê min e. Ama ez vê avê ve dixwim ve naxwim ew dî maye ser min. Milletê Kurd jî bi eynî awayî hevan. Mafê Kurdan heye çawa bixwaze xwe birêve bibe. Çünkü netew e. Çünkü millet e. Çünkü nasyon e. We goterê? İja bi cîranê xwe re mîna însanan, mîna mirovên medenî li hev bikin bi hev re jiyan ne jiyan jî herkes xwe re cihê dibe çi yani? Ma cihêbûn jî bihevrabûn çawa biryarekê medenî ye, çawa rizadilî yani bi gönüllü, tamam? Merov bi riza dilê xwe bihevra be, wekî zewac û merov divê bi riza dilê xwe jî medenî, bawekî medenî karibe ji hev cihê be. Baya tiştekî pir însanî ye, tiştekî pir normal e. Çima nayaxaftin? Çima neyê axaftin? Bila were axaftin? Tu ji dewletê derdorê piştgirî digirî bigire. Hevan normala we ava ji bo van tiştana ez cihana ji we re nûçe pêşkêş dikim. Van alîkariyên ku ji me re dişînin yani dixwazim hûn sedî sed bawer bikin ku ez qurişekî we jî were ji bo vê qenala me ez dişînim hevalê me ê li welat re. Hevalê me li welat ew bi alîkariya me dijîn. Meşekî pir nezêde ye lê ew bi alîkariya me dijîn. İja me aniye vê derê me ji xwe re xetekî netewî çêkiriye, fikrê ku em dibêjin çarşova netewbûnê de ye. Ha me basê hikûmeta Almanyayê dikir hevan da. Hikûmeta Almanyayê bersiv da pêşniyazpirsa Parlamentera Partiya Çep Cansu Özdemir a di derbarê êrişên li ser Kurdên li Helebê û banga vegera erê. Di vê çarçovê de jî Almanyayê bersiv da ye dibêje em dawekî me ku em şer gur bikin tune ye. Baş e?
em dixwazin her du alî vegerin ser masaya müzakerê. Ev jî bila fikra Almanyê be. Yadin jî anha li Şêx Mexsûdê Eşrefî hevan û ez vê dîmenê ser ekranê rakim bes e. anha li Şêx Mexsûd Eşrefî yên Helebê rewşekî pir xirab heye hevanla. Yani insanên me li wê derê anha dicirifin, dibin tehdîtê dane. Malbatên ku ew derneterîkan dibin anha dibin gefa kuştinê dane. Sibê du sibê dikarin werin revandin jî. Bi taxên Şêx Mexsûd Eşrefî yên Helebê re anha tekilî bi temamî rawestiye ye. Tê gotin taxên ku bi hezaran malbat ji cîwarê xwe bûne bi sedan kes jî hatine qetil kirin. Carekî din hatine dorpêşkirin ev tax komkujî anha li ser sivîlan xeteriya komkujî heye. Destûr nayê dayîn ku sivîlên ji cîwarê xwe bûne li malê xwe vegerin. Taxên ku zêdeyî 500,000 kes 450,000 kes lêbûn bi rengekî giran hatine bombebaran kirin. Sûçên şerên giran li Helebê çêbûne li her du taxan bi dehan kes bi rengekî hovane hatine qetil kirin. 320,000 zêdetir heta 370,000 kes bi darê zorê hatine koçber kirin. Qismekî wan vegeriyan Efrînê êdî çawa îmkan dîtine nizanim. Ama bawer dikim bi qasî 330,000 kes jî vegeriyane Rojavayê Kurdistanê li gorî raporan. Anha xanî têne şewitandin. Çend dîmen hatin ji Eşrefîyê Şêx Mexsûd xanî dişewitînin. Dikan têne talan kirin. Yani acayip mantıqeke hovane heye li wan deran em bi wan re ne êdî em çawa bi van însanlara li hev dike em nizanin. Dewletên Yekbûyên Amerîkayê cezayên li ser berpirsên Îranê ez dibêjim dixe meriyetê. Berê ku ez basa cezayên li ser Îranê bikim hevano ewek heye ez nîşanê we bidim Kongreya Amerîkayê hûn zanin Kongreya Amerîkayê li wê derê endamên kongre yên komarger hene yani alîgirên Trump ve goterê niha îmze dane ka ez îmza wan bînim ser ekranê ev e. Aviye bixwînin îngilîziyewî bila şaş nayê fehm kirin. Ji ez hinekî bi qasî ku min fehm kiriye min tiştek nenivîsandiye. Bi qasî ku min fehm kiriye ji we re bixwînim veya İngilîziye. De İngilîziya min ne süper e. Lê tişta mühim çi ye virada? Tişta mühim deqekî tişta girîng ew e hevanno di vê derê de cezayên ku dabûn Sûriyê cezayên ku li ser Sûriye rabûne dibe ku di demên pêş me de ev ceza dîsa werin danîn li ser hikûmeta Şamê. Yani ev endamê kongre dibêjin me bi kîjan şertan weke rêveberiya Donald Trump me bi kîjan şertan rabû ev ceza rakirin li ser Sûriyê bi şertê ku milletên li Sûriyê Dürzû, Elewî, Kurd û milletên din karibin di biryaran da cihî bigirin, di hikûmetê de cihî bigirin bi şertê ku hikûmeta demkîya Sûriyê ji mafê wan re rêz û hurmetê bigire. Hevalên îngilîzî zanin dikarin bixwînin. Bi wî şertê dibe me ceza li ser wan rakiribû. Çi bû? Me dît ku hikûmeta demkîya Şamê rabû çû li hember Durziyan komkujî pêkanî erê. Rabû çû li hember Elewiyan komkujî pêkanî erê. Çima li her du taxên Helebê li wê derê jî komkujî pêk hat. Wê demê em gihîştin wê qenaetê ku ev hikûmeta demkîya Şamê ne di wê kapasiteyê de ye ku bikaribe milletên herêmî re li hev bike. Em ê dibê şande bişînin yani heyet bişînin herêmê em ê lêkolîn bikin em ê bibînin ka ev hikûmet cezayê ku me ji ser rakiriye heq dike heq nake. Eger heq nake em ê cardin ceza dayînin serê û em ê tekîliya xwe pê re bisînor bikin. Ev endamên Kongreya Amerîkayê yên alîgirên Trump em îmze kirine û ev e ev belga wan jî ev e hevan. We got erê. Eger we gotibe erê süper e.
li ser Twitter'a min heye hevalên bixwazin me wisa parve kiriye. Niha hûn bibêjin ev camerê dî her tiştî xwe bi belge nîşand. Ya ê min nûçeyê min tim rast tê dikevin. Nûçeyê min tim rast tê dikevin. Yani hûn şahidin ev bû sal û nîv em vê derê qaşo xebatekî birêve dibin. Kîja nûçeya min rast tê neketiye. Daîma ez pêş te jî xeber didim we. Hê tiştekî neketî ajansa ez vê derê ji we re dibêjim. Ya dev jê berdin tiştekî nebim jî, nebêjim jî, bi zimanê we dibêjim. Bes e. Ji ez wextê tiştekî dibêjim, radibin di binê nivîsa min a Kurdî de bi Tirkiya xwe ya xirab dinivîsînin, rûpela min jî qirêj dikin. Ya hem xwe netewperest dizanin êriş dikin bi Tirkî, hem xwe welatperê dizanin bi Tirkî. Pir komîk in. Yani ez ferî van şer me ra nebûme nizanim hevanda. Ê min ji xwe re helê xwe de me dev ji min berdin ez ji we re nûçe pêşkêş bikim, ez ji we re nivîsan bixwînim, ez ji we re şiîran bixwînim, ez ji we re nivîsên edebî bixwînim, romantîzmê ji we re bixwînim, tiştên bedew çêkin, çê dikin, çi dikin bikin, ya slogana min heye, çi dikî bike bila bedew be. Ve ya min ser rûpela xwe nivîsandiye. Barî hûn çi dikin û şer dikin jî bedew û şer bikin hevanda. Niha ev Kongreya Amerîkayê hat femkirin, erê hat femkirin. Ew yek. Nûçeya din jî di derbarê Îranê de ye, Rojhilatê Kurdistanê hevanda. Eva ye bila were ser ekranê. Ez vê zû ji we re bixwînim. Dewletên Yekbûyî Amerîkayê ragihand ku cezayên aborî li ser berpirsên ewlehiyê yên Îranê û torên banqeyan wekî bersivekî ji bo rawestandina xwepêşandanê li Îranê fers kiriye. Li Îran û Rojhilatê Kurdistanê xwepêşandanên gel li hember krîza aborî û polîtîkayên dewletê di roja xwe ya bîstan de bênavber didomin. Berpirsên Îranê jî bi hemû hêza xwe ve baweyekî tund hewl didin bi van xwepêşandanan bidin rawestandin. Ji ber vê yekê dewletên Yekbûyî Amerîkayê cezayên aborî ên ekonomîk li ser berpirsên ewlehiyê yên Îranê, torên banqeyan wekî bersivekî ji bo rawestandina xwepêşandanên li Îranê fers kiriye. Li gorî daxuyaniyê ku ji aliyê Wezareta Xezîneyê ya Dewletên Yekbûyî Amerîkayê ve hatiye weşandin, ceza bi taybetî Sekreterê Konseya Bilind ya Ewlehiya Netewî Elî Larijanî, berpirsên din hedef digirin. Sekreterê Wezareta Xezîneyê Scott Bessent got, Dewletên Yekbûyî Amerîkayê di daxwazên gelên Îranê yên ji bo azadî û edaletê de bi tundî li keleka gelê Îranê radiweste. Li gorî Reutersê ev gav wekî beşek ji polîtîkayên rêveberiya Serok Donald Trump de bê ku hûrgiliyên din ên di derbarê cewherê cezayan yan jî cezayên hedefkirtinê de eşkere bike. Ev Kurdiya Ajansê Hevalna min destê xwe nedaye, min neguhrandiye, eger zehmet be hevokî wî nesûçê min e. Hevokê min normal pir hêsan ji bo ku herkes fehm bike. Normal ez îzah dikim ama ji ber wextê ez îzah nakim, ez tenê nûçe ji we re dixwînim. Nûçeyên eveya zimanê ajansê me ye. Baş e, nexirab e, hinek dirêj in hevok. Ev yek di demekî de tê ku alovziyên di navbera Washington û Tehranê de li ser xwepêşandanên li Îranê û gefên Serokê Amerîkayê Donald Trump ên ji bo parastina xwepêşandaran zêde dibin. Lêbelê Wezîrê Derveyê Îranê Abbas Erakçî du hêvarê piştrast kir ku rewş li seranserê welêt aram biye. Abbas Erakçî îdia kir ku terorîst bi armanca zêdekirina hejmara miryan ketine nava xwepêşanderan gulel wan barandine hêzên ewlehiyê kuştine. Yani terorîst ku tê behs kirin hêzên nenasin bi armanca xirab nîşandana Îranê hatine ketine nava xwepêşanderan rastê rast însan gulebaran kirine. Yani însan ne ji aliyê me ve ji aliyê hêzên nenasiyê terorîst ve hatine gulebaran kirin dibêje rejîma Îranê. Ji 28 Kanûna 2025 vir ve İran şahediya xwepêşandanên berfireh li dijî xirabûna şert û mercên aborî û jiyanî dike ku paşê veguherî xwepêşandanên siyasî li dijî rayedarên desthilatdar. Li Tehran û herêmên Azerî hin derdor ji bo piştgiriya rejîmê meş li dar dixin. Ve ya hûn pê hesiya ne hevanda? Li herêmên Azerî bi hewldana Tirkiyê millet ji bo piştgirî bide rejîmê meş û mîtîng li dar dixe.
Anha Europe hasyan pir komîke li Tehranê jî hikûmet însana radike serpiya meşûmîtîng bi wan dide li darxistin mîna ku millet xwedî li rejîma xwe derbikeve. Yani ev jî tiştekî pir ecêb e. Niha piştî ku hikûmetê tedbîrên tund girtin, xwepêşandanê li Îran û Rojhilatê Kurdistanê heta radeyekî kêm bîye. Xwepêşandanên ku dawiya kanûna pêşînên ji ber rewşa xerabiya aborî bi gireva dikandarên Tehranê dest pê kiribûn, di demekê kin de veguherîn xwepêşandanên li dijî hikûmetê û daxwaza rixîna desilatê. Aniha hikûmeta Îranê îdia dike ku xwepêşandan bi dawî bûne aramî heye. Hikûmeta Îranê xwepêşanderan bi derxistina alozyan, bi êrişkirina ser hêzên ewlehiyê û malê giştî sûcbar dike, yani êrişkirina ser malên dewletê bi wan sûcbar dike, li hemberî wan tedbîrên tund bikartîne. Li gorî rêxistina mafê mirovan Îrnayê, navenda wê li Norweciyê, heta niha derdora 3500 însan hatine kuştin li Îranê. Rêxistinê mafê mirovan texmîn dikin ku nêzîkî 20,000 kes jî hatine binçavkirin. Hikûmetê înternet girtiye li Sêranserê welêt. Di vê navberê de hêzên ewlehiyê nikarin her tim li kolanan bin. Ew çi ye? Peymangeha lêkolînên şerya li Washingtonê. Ev jî saziyekî ye diyar dike ji bo xwepêşandan werin sêkirandin hevanno, hêzên ewlehiyê nikarin hetayê bi vîya wê li kolanan bin, loma jî sebeb heye ku xwepêşandan carekî din dest pê bikin. Yani eger ev hêzên hikûmetê hindikî ji kolanan derbikevin vegerin malê xwe, dibe ku xwepêşandan ji nû ve dest pê bikin. Yani niha dest bi tedbîrên cuda kirine. Tiştekî balkêş heye hevanno, niha ji bo ku êrişê Îranê nekirin, yani İsraîl, Amerîka ji bo êrişê Îranê nekin, di qada navnetewî de pir danûstandin çêbûn. Welatên Ereb ketin dewrê, Rusya, Çîn ket dewrê, vir da wê de anîn Donald Trump îqna kirin ji bo êrişneke. Aniha êrişa Amerîka ji dewrê derketiye. Amerîka jî gotibû ez 24 saetan da êriş dikim filan bêvan ji bo dewletên cuda bikevin navberê. Serokê Amerîkayê Donald Trump destpêkê gefa êrişa leşkerî xwaribû, lê paşê gotinê xwe guhertin got ew rewşê dişopîne. Di vê navberê de Îranê biryar da însanê ku xistiye bin çavan wan dar vaneke. Yek ji Trump îdia dike, yek ji sebebê ku ez êriş nakim ew e. Yani İran êdî însana dar ve nake. Qet nebe însanên di xwepêşandanan de. Berpirsekî Suûdiye ragihand ku welatê wan Suûdiye, Qeter, Omanê ji Trump xwestiye derfetekî bide Îranê, şansekî bide Îranê. Hişyarî dane ku êrişkirina ser Îranê bibe sedema karvedanên metirsîdar. Rusya çi dibêje? Rusya ragihand ku serokê Rusya Vladimir Putin baweyekî cuda bi telefonê bi Serokkomarê Îranê Mesûd Pezeshkian re Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu re axifiye. Amadehiya xwe ya ji bo navbenkariyê nîşan daye. Vladimir Putin dixwaze navbenkerî bike ji bo Îranê. Ya di nava van rûdanan de van bûyerên ku em jora bes dikin hatibû îdiakirin ku çalakerekî genç bi navê İrfan Sultanî hatiye darvekirin. Lê belê rayedarên Îranî paşê beyan kirin ku ew tenê hatiye binçavkirin, lê sûçên li ser wî ne da wê astê dane ku cezayê îqdamê heq bike û were darvekirin. Yani ji bo xwe biparêze. Tevî qutbûna înternetê jî hin vîdeo li Îranê belav dibin. Yek ji wan vîdeoya termên ku li ser hev hatine danîn nîşan dide. Yani komkujiyekî pir ecayîb heye li Îranê hevanno. Dîmen ez jî mixabin rastî wan dîmenan hatim rastî wan dîmenan hatim pir nebaş e. 3500 însan hatine kuştin. Di ser da jî wê rojê Kakşar mêvanê min bû behs kir. Dewlet li cem dewleta Îranê ji bo însana bêrûmet bike perê gula ku mirovê te kuştiye ew jî te digre wekî malbat. Ji malbatê digre. Ya rewşekî wisa ye. Hevan hûn dikarin ji min re binivîsînin. Ka rewşa we çi ye? Ji min çend pirsan bipirse ez bersiva bidim.
Hevanno kanalê me ê Tirkî hûn dipirsin, kanalê me çima Tirkî weşanê dikin, ez jî vê pirsê dipirsim, ez jî nizanim milletê me Kurd e, dawa me Kurd û Kurdistan e, weşanê me însanê me çima bi Tirkî weşanê dikin, aqlê min nagire. Ê min aqlê min pir hindik tişta digire. Yani bi qasê ku bikaribe sebebê weşana Tirkî zanibe tune ye. Aqlê min nagire. Ev ê din jî vedibin. Malperê din jî anha hemî bi Tirkî vekirine. Ez wî jî aqlê min nagire. Ya. Kî vegere Sûriye ez vegerim Sûriye. Ez fehm nakim nivîsa te. Vegere Sûriye ji kerema xwe re. Ha tu li Sûriye ez werim Sûriye tu dibêjî. Ez nizanim. Ha tu ji bo nûçe dibêjî ez nûçeyên derbarê Sûriye de pêşkêş bikim. Min fehm nekir. Nûçeyên di derbarê Sûriye de gelekin hevanno. Yani ya mühim ku anha di ajansa de heye hevdîtina Mazlûm Abdiye ya bi Tom Barakra kan binêrin encamekî çawa derdikeve ya bila şer bisekine diyalog bi Sûriye re çê dibe çê nabe meselekî pir kûr û dûr e lê pêvajoya li Bakurê Kurdistanê pir di zorê da ye. Pêvajo heta Kudrê diçe em nizanin çûkî dewleta Tirkiye îspat kir ku dijminê milletê Kurd e. Bawerî wan dekir. Ka peyamê we ka hûn rast e. Millet hez dike ya millet ji General Mazlûm hez dike ne wisa? Yani ev çend roja me agahî jê negirtiye. Reza Çiçekli mala te ava tu yek ji wan kesanî ji destpêkê ve me dişopînî her hevî. Spas dikim. Mazlûm Abdî ev çend rojin xuyanake ne li ber çavan e. Ez dibêjim qey ji ber meseleyên ewlekariyê ye. Dewleta Tirkiye rehet nasekine. Dibe ku plan û projeyên suîqastê çê bikin, amade bikin û bixwazin tam di vê kaosê de darbeyekî li Kurdan bidin. Tiştî wisa mümkün e. Kemal Bozkurt hemî alê Tirkaniye wê derê nîşan daye. Ya ez nizanim ez vî camerî blokê bikim nekim ez nizanim. Ez ne li hember alê milleta me ya. Ya o Tirkiye, ala Tirkiye ez ne li hemberim. Ama wekî din hevanno mala we ava gelek spas dikim ji bo vê piştgiriya we ji bo hebûna we yani hûn nebin kanala min pêş nakeve hevalê ku an hal me temaşe dikin hê jî ne abone ne ji kerema xwe re bibin abone vê kanalê hinekî em pêş bixin bila di nava malbatê me de dengê me olan bide dengê me bila bilind bibe ev adetekî ye urf û adetekî ye me di medyê civakî de bi cih kiriye rîca me ji camiya me ya rojnamegeriyê ew e rêz û hurmet bigirin ji vê keda me re. Ji ber tiştên piçûk nîgê xwe navêjin ber me. Ji bo em poz val erdê kevin. Çi dikeve destê we ya? Çi dikeve destê we? Hev û du bigirin ya. Ya hûn nizanin. Hûn nizanin hevkarî çi ye. Weqet nebîstiye hevkarî çi ye. Kurd e ha, Kurd e ha. Ketiye serî. Yani hakikaten ya nîgê xwe davêjin ber hev. Ya kevir li pêşî Amerîkê wî kevirê rakeve li erdê nekeve. Na ew dixwaze nîgî wî lê keve ha. Cema jî heye tiştê wisa? Heye ne? İşte ev adet heta ku nava me Kurdan de be em ne dibin dewlet û nabin dewlet. Hakikaten em milletê Kurd nabin dewlet. Heta ku em xwedî vî mantiqê bin. Tirkekî mesela rojnamegerekî Tirk diçe cem hin hevalan ya xwe xwar dike, diçe nîgî wî, ça wî tîne, qehwa wî tîne, wî hevalê xwe rojnamegerê Tirk dibe, otelê lûks, pêre eleqedar dibe. Ama yek ji me here cemî yani Slav nade, Slav. Ya insanê pir mehluqatê acayip hene li nava me de. Hakikaten ha. Ya nava wê camiya me de însan ecêb hene. Nizanim be belkê jî wisa me. Belkê jî qure me nizanim. Na ya. Ez însanek başim. Na bi Xwedê. Hema hûn çawa dibînin ez wisa me. Hevan ez xatirci ve bixwazim. Ez biçim xwe amade bikim belkî ez ne hûn nîva wan de tiştekî çê bikim. Baş e.
Ya mesele ne ev ya? Mesele ez behsa kedî nakim. Ya xizmetekî heye me rû dixwaze were dîtin. Xatirê we silav rêz dem baş e bando.